Temaşevanên hêja proseya Enfalê proseyeke dûr û dirêj bû. Bi heşt qonaxan hate pêkanîn. Niha em ê qonax bi qonax pê de biçin û destnîşan bikin ka çawa û kengî hate kirin. Qonaxa yekemîn 23 meha duduyan sala 1988an dest pê kir. 19 Adara 88an bi dawî bû. Navenda vê qonaxê jî Newala Cafayetî bû. Bi kîmyabarankirina Yaxsemer, Sergelû û Heledan dest pê kir. Di dema 26 rojan de artêşa Iraqê dawî li Enfala Newala Cafayetî anî. Qonaxa duyemîn ya Enfalê 22 Adara 88an dest pê kir, çarê yek 88 bi dawî bû. Sînorê êrîşê parêzgeha Silêmaniyê, Çiyayê Gelezerd, Bazyan, Qeredax, Derbendîxan, komelgehên Nesir û Zerayen li xwe girt. Navenda Enfalê du nehiyeyên Qeredax bûn. Bi vî awahî di dema 11 rojan de artêşa Iraqê gelek wêrankarî kir, gelek gund têk dan, jîngeh û siruşta navçeyê ji nav bir. Qonaxa sêyem ya Enfalê qonaxa herî berfereh û ziyandar bû ku sînorê navçeya Germiyan li xwe girt, 74 88 dest pê kir, 24 88an bi dawî hat. Sînorê êrîşê ev qonax ev dever li xwe girtibûn: Dûz, Qadirkerem, Çemçemal, Tekye, Sengaw, Kelar û Kifrî. Qonaxa çarem siyê meha pêncan 1988an dest pê kir, heştê meha pênc 88 dawî lê hat. Sînorê Axceler, Şiwan, Xelekan, Dûkan, Teqteq, Alton Koyrî û Deşta Koye li xwe girt. Qonaxên pêncem, şeşem û heftem jî ku di 15 meha pêncan sala 88an de dest pê kir, 26 meha heşt 88 bi dawî hat. Sînorên beşekî ji gundên Koye, Dêgele, gundên derdora Hewlêrê, Şeqlawe, Rwanduz, Çoman, Çiyayê Qendîl, Ranye, Nahiyeya Çuarqurne, Hîzop li xwe girtin. Ev her sê qonax dijwartirîn qonax bûn ji bo artêşa Iraqê li gorî qonaxên din. Her wiha bi rêjeyeke kêmtir xelkê navçeyê hatin girtin ji ber ku beşekî gelek ji gundnişînan berê gundên xwe vala kiribûn, hêzên pêşmerge bi roleke berbiçav rabûn ji bo ragirtin û astengkirina êrîşên artêşê li ser gundan bi taybetî û bi wê sedemê jî gelek ji gundnişînan rizgar bûn. Di qonaxa dawî de ango qonaxa heştem ku 25 meha heşt 1988an dest pê kir û şeşê meha neh 1988 bi dawî hat. Sînorên Duhok, Zaxo, Etrûş, Zawîte, Amêdî, Kanîmasî, Batîfa, Dêrelûk, Sersingê li xwe girt ji tevahiya hemû qonaxên Enfalê. Qonaxa sêyem weke dijwartirîn qonaxa rejîma berê ya Iraqê tê danîn û qonaxa dawî jî li gorî qonaxên din hêsantir bû. Her çawa be jî Enfal proseyek bû ku rejîma berê ya Iraqê ji bo nehiştina miletê Kurd dest pê kiribû, her tişt jî kir ji bo bi serxistina wê proseyê. Çiqas ziyan li pey wê proseyê man, bi giştî 182,000 kes tê de wenda bûn, hatin kuştin, heta niha jî cihê geleka ji wan nediyar e. 5,000 gund hatin wêrankirin, 20 milyon serên pez jî tê de ji nav çûn.